Heme heval li ser çava hatin. Ji xwe heval zanin ev civîna yekê a Meclisa TAJÊ piştî kongra ku hate çêkirin, Kongra Tevgera Azadî Jinên Êzidî. Berdevkê ji xwe heval zanin di kongrê de di nîzamdaxiliyê kongrê hebû em bêjin. Nîzamdaxiliyê TAJÊ nû hat derxistin em bê hevpeyman. Di hevpeymanê de hinek çi dibêjin qanûn hebûn, bend hebûn. Di wan benda jî de ew bû ku civîna yekê em berdevka xwe derxin. Berdevkekî nû yanî heta niha heta vê lehzê berdevk nehat nûkirin. Di vê civînê de beşdariya hemik endamên berdevkên me komînê gunda û komînê muessesata yanî ê lîcana Berdevkê wan em ê berdevk derxin. Rojava dijî plansaziyê xwe ê ji bo du meha em ê derxin. Demê pêşiya me em çawa kar bidin meşandin û çawa xebat bidin meşandin. Ev her du rojevê me yê esasî ye. Yanî rojevên din em ew nakin ji ber civîna yekê berî wê. Lê berî ku em dest bi rojevê xwe bikin em hevala dawetê deqek rêzgirtin dikin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne sax in ti carî namirin. Heval em dest bi civîna xwe bikin. Niha em ê berdevkê TAJÊ derxin. Hevalê ku dengê xwe didin heval Rîhan destê xwe bilind kin. Wê çaxê li ser xêrê bi heval Rîhan bû berdevk. Niha heta vê derê weke gotiyê me karê me xelas bû. Dîsa jî em bi hev re kar bikin, em ê bi hev re bişexulin. Yanî tekoşînekî demdirêj e, ne tekoşînekî rojekê du roja ye. Em hemî hevalê hev in jî. Heval Rîhan berdevk e lê em hemî jî heval pê re lazim e alîkar bin. Heger em bi koordînasyonê re nebûn alîkar, em bi hevala re nebûn alîkar, berê de gotiye, dibêje dengê destê tenê deng jê nayê heger şêrê Elî be jî. Yanî tê wê manê çiqasî însan bi hêz be, bi qewet be, heger bi tenê be nikare tiştekî bike. Niha barê me ev hevalê di vê derê hemî, ev dayikê me yê di vê derê de, hevalê me yê ciwan, barê me hemiya giran e. Her yek ji me erkekî me heye, her yek ji me berpirsyartiyekî me heye. Him azadiya jin hêviya me ye, azadiya serokatî fîzîkî erkekî me ye, xweseriya Şengalê, Êzdî gihandina mafê xwe karê me ye. Em însanên ku ji bo vê civakê, ji bo vî miletî bi gorî ew ê xwe xwe feda kirine. Ne bi madiyetê û ne bi pera û ne bi ew ê jî me kar nekiriye. Heta roja îro ji îro pêv jî em ê wî karî nekin. Ji bo wê jî em ji hevala re serkeftinê dixwazin. Em bi wê baweriyê de ne ku heme hevalê jî li gorî vê pêvajoyê û li gorî rihê demê, li gorî xewn û xeyalên van şehîdê ku xwe kirin qurban, ji laşê wan bihatir tune bû ew laş jî dan. Li gorî wê her kesekê tev bigere û em ê serkeftinê ji hevala re dixwazin û niha em koordînasyona xwe yî nû bi berdevkê nû re em dawetî vê derê dikin êdî ew ê civîna xwe bimeşînin û serkeftinê ji hevala re dixwazin. Belê bi rastî weka Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ yanî wisanê pêvajoyeka wisa me li pê xwe de hêla em derbas pêvajoyeka a nû dibin. Bi kongreyê re kongreheke hatiye derxistin 18 Gulanê re. Em weka jin ê Şingalê taybetî em gihane hinek biryarî no gorî ruhê demê çi tişt pêwîst e ji bo azadiya jinê çi milê wê em bêjin fîzîkî bê çi jî em bêjin milê wê parastinê milê çand milê aborî milê wê siyasî diplomasî her warî de wek jin çawa em karin xwe xurt bikin Çawa em karin bêhtir jî em tevlî nêv kar û xebat bibin. Wisa lê berfirehî em bêjin hate munaqeşekirin li kongrê de. Li wê kongrê jî de em bêjin hilbijartina koordinasyonê hate çêkirin her wiha nekê berdevkê gunda hatine hilbijartin. Berdevkê komîne. Îro jî civîna me ya yekê piştî kongrê çêbû weka Tevgera Azadiya Jinên Êzdî bi berdevkê her gundekî re û her wihanekê berdevkê komîna jî tê de hatin hadir bûn. Di vê civînê jî de em bêjin wek berdevkê giştî jî derket. Ez ser hatime hilbijartin. Yanî bi rastî jî em bêjin hestekî gelekî xweş e jî. Ji ber dubare wê baweriyê yanî em bêjin hevalên me bidine me em karibin vî karê xwe jî bihtir em berdewam bikin. Û em xurttir jî em berdewam bikin, hemû jî vêk re em karibin vî karê xwe wisanê berdewam bikin. Û her wiha nikê ji dil û can spasiya berdevka berê jî em dikin Rîham Heco jî û her wiha nikê em bêjin her endamekî koordinasyonê ka kar û xebatê xwe dayî meşandin rojê herî giran, rojê herî zehmet de kêleka her jinekê kar dane meşandin. Û karîbûn vê pêvajoya giran derbas jî bikin. Çi jî yanî em bêjin wê pêvajoyê de şehadetê gelekî giran me dan. Çi jî em bêjin kar û xebatekî wisanê hate meşandin. Em bêjin têrê dike ekîd têrê nake tê. Lê wan yanî em bêjin emanetê şehîda rakir û nihanekê min wisa esab dikin. Wî emanetî teslîmî me dikin ji bo ku em berdewam bikin, ji bo ku em karibin serokatî xwedî derkevin, ji bo ku em karibin li şehîda xwedî derkevin, ji bo ku em karibin civaka xwedî derkevin, her jinekê jî xwedî derkevin. Di vê pêvajoyê de ew erk û berpirsyartî dikeve ser milê me, înşallah me wê erk û berpirsyartiya xwe jî bi cî bînin. Yanî armanc ew e ev biryarê ke li kongreyê de hatine derxistin, di gorî du sal e hatine derxistin. Dikeve ser milê me em karibin wan biryara em pêk bînin. Ji ber ew biryar jî yek azadiya serokatiya fîzîkî em karibin ji bo wê kar û xebatê bikeve ser milê me em karibin bikin. Her wiha nekê ji bo êxsîrê destê DAIŞ'ê de heta niha nekê çarenûsa wan neya diyar. Ji bo wan tekoşînekî gelekî xurtî asta navnetewî de bête meşandin bi her saziyeka jin re. Û çi cî peywendîdar bî bi wan re kar û xebat bête meşandin dem çarenûsa wan êxsîra em karibin diyar bikin. Her wihanekê jî karekî dîtirî ji bo ku em karibin xwe bigihîne her jinekê kar û xebatê komîna em karibin xurt bikin. Li gorî çarçova em bêjin pergala civaka A demokratî gorî wê pergalê em karibin kar û xebatê xwe komîne em bi cî bikin di her taxê de di her gundekî de. Ev yek wê me bigihîne serkeftinê, ev yek wê me bigihîne demokratî û hevjiyana azad. Wek berdevka hatime hilbijartin, bêjim sê hevalê me bêjim pênc hevalê me koordinasyonê ne. Lê yanî ev karê Azadiya jinê qediyeka yanî em bêjin ne ev çend jina bi tenê ve girêdayî ye. Ev her jinekê ve girêdayî ye. Her jinek xwe berpirsyar bibînê vêk re em karibin ruhekî îtifaqê di navbeyna me de hebe em ser esasê yek hedefê em karibin tekoşîneka xurt em bidine meşandin ew jî yanî îtifaqa me û xwe her yek Karibî xwe berpirsyar bibîne, kî derê jî bibe ji bo azadiya jinê tekoşînekî xurt bide meşandin û karibê yanî derdorê xwe jî bi rêxistin bike. Ne yanî em û her kes karibê ji mala xwe de dest pê bike tê. Ev yek tê te xwestin û em hêvî û bihoriya me geleke xurt e. Vî barî wê jin karibê rabike û karibê ka bi ser jî bêxê. Vê pêvajoya nû de serokatî jî yanî vê yekê dibêje. Yanî bêjin serokatî berî salekê jî pêvajoyek daye destpêkirin ya Aştî û Civaka Demokratî. Tê de jî yanî bêjin behsa komîna jî dike û dibêje êka pêşengtî bike ji vê yekê re wê jin bi xwe bê. Çayeka serokatî jî vê berpirsyartiyê yanî bide jinê. Behweriyek daye me em jî bi xwe behwerine. Bi hêza jinê em behwerine. Em ê karibin di xeta azadiya jinê de bi ser bikevin.